دەستەیە پەروەردەیە یا ڕێڤەبەریە خۆسەر ئاباکوڕ ڕۆژهەڵاتی سووریێ هەوڵان دەدە کو دامپێدان بە مەتریال ڕێباز و باوەرنامەیەن خوێندناوێ هەبە لێ حەتانەها تی دامپێدان لەسەر ئاستا سووریە یانژی لەسەر ئاستا ڕێخستنێ ناودەوڵەتی بدەست نەخستیە بۆ یەکێ بەشێک ji کوردان بێ هێوی دمینن ku مەترسی هەیە di paşa rojê de ket û xwendina zarokên wan bêber û encam bimîne. Desteya perwerdê eger UNICEF, UNESCO bixwazin serpereştiya danûstendinekê di nav me û perwerda rejîmê de yê em amade ne û em vekirîne û em me haziriyê xwe jî kirine ji bo navê. Projê me hene em karin dakevin danûstendinekê li ser çi asteyê bê em karin nîqaşê bikin. Li cem tu pirsgirêk tu neyî bes eger ev hêwar danûstendin bi serpereştiya UNESCO, UNICEF wek du saziyê UN çêbibe em jêr amade ne. Yek ji astengiyên li pêşiya gihiştina bi heftê gihiştinê li gel hikûmeta Sûriyê rêbaza bi zimanê Kurdî ye ku hikûmet wê rêbazê napejirîne li beramber wê jî rêveberiya xweser li ser sepandina rêbaza bi zimanê Kurdî rij de û ji vê yekê danagere. Eqdê me îctimai em minhacê me bi sê zimanayî zimanê Kurdî, zimanê Erebî, zimanê Suryanî. Ev li cem ev esasek yanî û em jê danakevin hikûmeta Sûrî em bawerî li cem tunekê wê tişkî qebûl bike guhertinekê qebûl bike ême jî em xutûtê me hene siyaseta me henî programê me hene di aliyê perwerdê de. Xwendin li dibistanên rêveberiya xweser li Rojavayê Kurdistanê bi her sê zimanên Kurdî, Erebî û Suryanî ye. Sîstema perwerdeyê li Rojavayê Kurdistanê ji sala 2013 ve dest pê kiriye. Ji pola yekem heta pola 12 Abakaloriyayê heye. Li navçeyên Kurdnişîn jî bi zimanê Kurdî ye. Her wiha xwendin ji bo pêkhateya Ereb bi zimanê Erebî ye û ji bo pêkhateya Siryan jî bi zimanê Siryanî ye. Ev yek jî ji aliyê hikûmeta Sûriyê ve tê redkirin. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw.